Dema min digel fermayîşê heval Apo da me ewî ku ew got ji we re va dîtinê meşe ve re ê meş. Ê dudu ez dixwazim ji we re tiştekî bêjim ku pkk ji mêjûyê miletê me de dewrekî gelek mezin dîtiye. Ez dixwazim bêjim ku em 17 sal e heval in û min baş dîtiye meşê pkk rewşê wan destpêkê de ta îro çawa karê mezin ji bo Kurd, ji bo hemî neteweyê Kurd, ji hemû parçeyên Kurdistanê cebece kiriye. Çima Kurdistanê wa Kurdistanê Bakur nikma Misrê Kurdan e. Kurdistana Bakur kilîlê serketin û pêşveçûnê meseleyê me ye. Eger Kurdistanê Bakur rabibe, şoriş tê de bibe wekî nuha hemî beşên Kurdistanê pêş ve diçin, radibin û gavê baş bo pêş diben. Ji ber wî ehmiyetê mêjûyînê pkk ev e ku beşê here mezinê miletê me wek raza bû. Pkk hat û wan rakir. Rabûn, hişyar bûn, ketine xebatekî îro bi sedan hezar Kurd di Kurdistanê de, di Ewropa de hatiye xebatkirin. Coş û xiroşek aniye ku kes nikare îro bêjî ku meseleyê Kurd tune li li Tirkiye û îro Ewropa rast e meseleyê Kurdistanê Iraq, Kurdistanê Başûr ehmiyetê wî heye lê meseleyê Kurdistanê Bakur hêj gelek gelek ehmiyetê wî ziyadtir e, mezintir e ve pêşveçûnê wî ji me re ji Kurdistanê Başûr û ji Kurdistanên dî re pêşveçûnekî gelek stratîcî ye, gelek mezin e. Meseleyê Kurdan bi temamî hîç ga hîç wextê hel nabe eger meseleyê Kurdistanê Bakur hel nebe. Ehmiyetê terîxî pkk ev e ku bo yekemcar hindek tişt kirine ku partiyên dî nikaribûn bikin. Şertên mewzûî ê zatî be çi sebeb be lê ew ê ku pkk kiriye cigel li wî tiştî min got meselen pkk yekemcar e tu dibînî di nav pêşmergan de xwişk hene û bira hene. Ev tiştekî nû e. Ev tiştekî muhîm e. Çima nîvê mujtemeyê me, nîvê komelê Kurdistanê, nîvê kurdewarî jin in. Eger ew rabin nîvê millet radibe, eger razin nîvê millet razaye. Ev gorînekî new'î, gorînekî keyfiyetî gelek baş û pêşveçûn e. Karekî dî pkk karibû ku îtîmad li ser xwe, li milletê xwe, kargerên xwe, endamên xwe, kurdên xwe bika ji bo meseleyê îqtisadî, ji bo meseleyê jiyan û ewê dî. Partiyên dî Kurdistanê mecbûr dibûn ku li der û cîranan, li dostan, li xelkê dî alîkarî bixwazin. Lê pkk karibû karek bike ku piştestûr bi xwe, bi hêzê xwe, bi xebatê xwe tiştî gelek baş kiriye. Di Kurdistanê de heta mirov dibîne ku jiyanê pêşmergeyê pkk milîtantane ye, jiyanekî têkoşeran û şorşvan e ve bi rastî nimûneyên nû didin ve miletê me. Diyar e di her xebatekî de kemasî dibe lê roj bi roj mirov dibîne ku pkk pêş ve diçe. Şorişê Kurdistanê Tirkiye, Kurdistanê Bakur bi aliyekî wisa pêş ve çûye ku dijmin nikare bêje ku di royê di aliyê eskerî wî difetisînî an hel digirî yan li nav dibe. Îro xebatekî siyasî gelek mezin û dîplomasî mezin pêwîst e li ji me re lazim e. Wextê ez dibêjim ji me re yanî ji pkk re, ji Yekîtî Niştimanî Kurdistan re, ji hemû Kurdan re û em xweşhal in, em şad in ku dibînin pkk dest bi wî xebatî kiriye. Di gor dîtinê me û di gor dîtinê gelek pispor û lêzan û dostên kurmancan nameyê duayî heval hevalê berêz û xoşewîst Apo bo Clinton tiştekî nû e. Ez dikarim bêjim gavekî terîxî ye, gaveke laperekî nû ji dîplomasiyê, ji siyasetê Kurdistanê Bakur vekiriye. Bi netîceyê wî ez wisa mezin tê dibînim ke gelek baş dibe. Ev siyasetê nû, siyasetê riswakirdinê duşmin ve derxistinê ku kurmanc naçar bûne, mecbûr bûne şer bikin, lê dixwazin bi aştî, bi sulh, bi siyaset, bi şêweyê demokratîk meseleyê kurd meselesî, meseleyê kurda bête helkirin. Ev siyaset siyasetekî hêja ye û gelek pêş ve diçe. Tiştekî dî ku mirov dikare bêje ku pkk çêkiriye di wî serdemê de ev îş ev e ku bi rastî Yekîtiya Xebatê Kurdistanê. Kiriye meselek her kes lazim e jê bifikirî ve kirdiye meselekî praktîk. Her wiha dostatiyê pkk digel hêzên şorişvanê Kurdistanê, digel Yekêtî Niştimanî Kurdistan, digel partiyên dî di beşên dî Kurdistanê ev rastî derxistiye. Ew serkewtinê mezin ku ji bo me hatiye bi xûnê şehîdê we, bi xûnê xebatê we, bi heval têkoşan û mandûbûnê hevalê hêja heval Apo, Ew hatiye dest mîletê me, dest mîletê me ketiye, li mêjû mîletê me de cihekî bilind, cihekî diyar bi bi xetî altûnî dête nivîsandin. Ez hêvî dikim ew dewreyê we dewreyê zefer be, serkewtin ji we re be ve înşallah hûn hemîşe pêş ve diçin, ser dikevin ve heval Apoş temenekî dirêj, Serkewtin, serberzî û em hêvî dikin di Kurdistanê de înşallah. Demeke kin em ê bi yek bine. Peşmerge Yekîtiyê û ê PKK. Yek be û înşallah hûn jî li Kurdistanê em vî. Demeke kin de. Înşallah bêjin gelek xêr hatî.